Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Cotmehê 2025 sêşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Sevda Karaca Daxwazên gelê Kurd divê bi sererastkirinên qanûnî bên ewlekirin. Parlamentera Partiya Kedê EMEP Sevda Karaca li ser pêvajoyê ji ANF'ê re axivî. Karaca di axaftina xwe de wiha got, Ji bo bersiv ji daxwazên bingehîn yên gelê Kurd re bên dayîn divê sererastkirinên qanûnî bên kirin. Gelek daxwazên bingehîn hene ku îro di bin rejîma qesrê û yek şexsî de jî dikarin bên bicîhanîn. Daxwaza herî sereke jî ew e ku siyasetmedarên Kurd yên hilbijartî û nehilbijartî yên li girtîgehan demildest bên berdan. Yek ji nuqteyên herî girîng jî dawî anîna li polîtîkayên qeyûm e ku desteserkirina îradeya gel e. Ya sêyemîn jî mafê zimanê dayikê ye ku gelê Kurd demeke dirêj e destnîşan dike. Divê xizmetên cemaweriyê bi zimanê dayikê bên dayîn. Sevda Karaca îşaret bi tecrîdkirina Rêber Apo jî kir û got, Desthilatdarî û dewlet jî destnîşan dikin ku Abdullah Ocalan ji aliyê gelê Kurd ve weke rêber tê dîtin û di vê pêvajoyê de xwedî rola sereke ye. Lewma polîtîkaya tecrîdê bi esasî li pêşiya nîqaşa vekirî ya gelan a li ser vê pêvajoyê ji bo fêhmkirina perspektîfa pêvajoyê bendeke astengkirinê ye. Divê ev bend ji holê bê rakirin û Birêz Ocalan were berdan. Em hewl didin tekoşîna aştiyê ya hevpar xurttir bikin. Li Qamişloyê şehîdên ragihandina azadiyê hatin bîranîn. Li Pakrewangeha Şehîd Delîl Saroxan şehîdên ragihandina azad Muhemed Reşo, Sahat Ehmed, Widat Erdemcî, Dîlan Ölmez di salvegera xwe ya şeşemîn de hatin bîranîn. Di merasîma bîranîn de li ser navê Yekîtiya Ragihandina Azad YRA Şêwirmend Bunyat Cizîrî axifî û got, Di şexsê Muhemed Reşo de em hemû şehîdan bi bîr tînin. Bêguman şehîd Muhemed da pey şopa şehîdên me yên çapemeniya azad û xwest rastiya planên qirêj ji cîhanê re eşkere bike. Şehîdan xwestin bi kamereyan xwe rastiya êrişan û dijmin ragihînin û di vê rêyê de gihîştin asta şehadetê. Piştre bavê şehîd Muhammed Reşo Hisên Reşo axifî û got, Em îro şeşemîn salvegera şehîdên xwe bi bîr tînin û êşa xwe bi we re parve dikin. Em ê li ser riya şehîdên xwe bimeşin. Dû re hevalê şehîd rojnamevana Çira TV Zinar Cafer got, Mirov çiqas beşa behsa şehîdan bike nikare mafê wan bide. Em wek rêhevalên şehîdan me soz daye armancê wan pêk bînin û şopdarê riya wan bin. Festîvala Şehîd Bawer Agirî bi çalakiyên hunerî bi dawî bû. Şeşemîn Festîvala Çand, Huner û Werzişê ya Şehîd Bawer Agir ku ji aliyê Tevgera Cîwanên Şoreşger û Yekîtiya Jinên Cîwan ve li Stadyûma Şehîd Bawer Agir ya li Kobanê hatibû destpêkirin, hatibû destpêkirin. Festîval piştî sê rojan bi dawî bû. Di festîvalê de bi hezaran şêniyên Kantona Firatê, nûnerên saziyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, partiyên siyasî, rêxistinên jinan, saziyên sivîl û gelek mêvan ji kantonên Reqa, Tebqa û Cizîrê amade bûn. Di roja sêyemîn ya festîvalê de hunermend Hesen Dêrik, Êzid Kedkar, Sumeyya Muhammed, Aycan Kobanê, Koma Yekpar stran gotin, gel jî govend gerand û festîval bi dawî bû. Zêdetirî 150 kesayet û azadîxwazan êrişa li ser hunergeha welat şermizar kirin. Di 27 Îlona 2025 an de Koma Hunergeha Welat ji Rojavayê Kurdistanê di dîroka Kurdistanê ya li Zanîngeha Emerîkî ya li Silêmaniyê konserek pêşkêş kir. Di konsertê de dansên bi navê Vejîn ya ku êş, azar û rizgariya jinên Êzidî hemû jinên Kurdistanê û cîhanê derxist pêş hatin pêşkêşkirin. Lê çend kesên îslamîst bi êrişeke rêxistinkirî li dijî dansa Vejînê derketin. Zêdeyî 150 hunermendên Başûr bi daxuyaniyekê ev êriş şermezar kirin û gotin, Em wan êrişkaran wek piştevanê çeteyên DAIŞ'ê dibînin. Rakirina bûrxayê û xuyakirina cilên kurdî yên şervanan sembola tekoşîna gerîlayên jin û mêrên kurd e. Ev êriş li dijî nasnameya kurd e û piştgiriya çeteyên DAIŞ'ê ye. Di heman demê de li hemberî Serokê Zanîngehê Doktor Bîlal Ehmed gefek e. Armanca van jî rêgirtina li ber çand, tore, wêjeya kurdî û destkeftiyên gelê kurd e. Jinên kurd di tu dem û dewranan de bûrxwe li xwe nekirine û li xwe nakin. Em vê êrişê wek dagirkeriya li dijî huner û akademiyê dibînin û şermezar dikin. Divê desthilatdarî rê li ber van kiryaran bigire. Kedkarên KESK'ê ji Amedê ber bi Enqereyê ve dimeşin. Platforma Konfederasyona Sendîkayên Karkerên Cemaweriyê KESK ji bo kesên bi riya fermanan ji karê wan hatine dûrxistin ji Amedê ber bi Enqereyê ve dest bi meşê kirin. Karker û girseya qelebelix li qada Şêx Seîd kom bûn û heta bi Edliyeya Amedê meşiyan. Li ser navê karkeran Güneş Özel daxuyanî xwend û got, Bi riya fermanên ku navê qanûnî li wan kirine 4259 karker ji kar hatin dûrxistin. Piştî ji kar dûrkirin karkeran gelek kesan jiyana xwe ji dest dan. Lê tu berpirsyar nehatin darizandin. Tu mafê sendîkayan nîne. Ji bo wê jî em ji Amedê heta bi Enqereyê dimeşin. Bila kesên ku fermanên siyasî ji kar hatine dûrkirin vegerînin ser karên xwe. Piştî daxuyaniyê Hevserokê Giştî yê KESK'ê Ahmet Karagöz axifî û got, Fermanên ku dibêjin li gorî qanûnan e teva siyasî ne. Sedema dûrkirina karkeran ji karên wan jî nehate eşkerekirin. Em dubare dibêjin, ji ber ku em li dijî şer in li gel gelê Kurd in ji bo xebatên sendîkayê em hatin îxrackirin. Wan digot wê kesk bitirse lê li pêşiya wan kesk heye. Îro ev dîmen vê nîşan dide. Piştî axaftinê meşvan ber bi Rihayê ve derketin rê. Avkardep, Em ê xwedî li xweza, ekolojî û mafê jiyanê derkevin. Avkardepê diyar kir ku projeya GES'ê ya li Depê bê çêkirin wê zirarê bide xweza, çandinî û gelê herêmê û got, Em ê xwedî li mafê jiyana gelê xwe, xweza û ekolojiyê derkevin. Desteya Rêvebir a Plotforma Piştevaniya bi DP ya li Ewropayê Avkar DP, têkildarî biryara dadgehê ya li ser projeya Santrala Enerjiyê ya Rojê GES daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hate gotin, biryara dadgehê ya têkildarê projeya GES'ê ku tê xwestin li nava zeviyên çandiniyê yên berhemdar ên li gundên Bahçelî Evler, Karapinar û Kalecîk ên DP'ê bê çêkirin, Biryareke ku wê zirarê bide gelê herêmê, çandiniyê û xwezayê. Ev qad ne tenê qada hilberînê ye, di heman demê de qada hilmstandina jiyanê, xweza û ekolojiyê ye. Biryara dadgehê îtirazên gel ji nedîtî ve hat û berjewendiyên şîrketên li ser projeya gel ferz kirin. Weke saziyên civakî yên sivîl ên DEP'ê em bi gelê xwe yê DEP'ê re ne û em ê xwezaya xwe biparêzin. Parastina xweza, ax û jiyanê sûc nîne, sûcê esasî tinehesibandina van nirxan e. Em weke AVKAR-DP em ê xwedî derketina xwe ya li mafê jiyana gel, xweza û ekolojiyê dewam bikin. Xak jiyan e, jiyan nayê firotin. Helîm Yûsif bi romana xwe ya dawî li Fuara Pirtûkan a Frankfurtê ye. Fuara Pirtûkan a Frankfurtê yekem car di sala 1949 de dest pê kir. Îsal jî fuar 15 Cotmehê dest pê dike û mêvanê rûmetê yê fuarê jî Fîlîpîn e. Sed nivîskar û afirînerên Fîlîpînî ji bo fuarê wê werin vexwendin. Ji bo fîgurê navendî yê wêjeya Fîlîpînê José Rizal wê çalakiya taybet bê dildarxistin. Rizal nivîskar, doktor, rexnegirê mîtîngeriyê û qehremanê netewî yê Fîlîpînê ye. Hikûmeta mêtînger a Îspanyayê di sîhê Qanûna 1896 an de Rizal darve kir. Hate destnîşankirin ku fuar wê heta nozdehê Cotmehê dewam bike û 4300 weşanger tevlî dibin. Nivîskarê Kurd Helîm Yûsûf jî wê li fuarê be û romana xwe ya dawî Firina Firîna bi baskên şikestî ku bi elmanî hatiye wergerandin û ji aliyê weşanxaneya Sujet ve hatiye weşandin wê îmze bike. Naveroka romana Helîm Yûsûf evîna Rodî û Perwîn e û li ser serdema tekoşîna li dijî çeteyên DAIŞ'ê li ser Kobanê ye. Di romanê de zilma îslamiyên tundrew, mirovên hatine qetilkirin û malbatên hatine perçekirin hatin vegotin. Li Brîtanyayê konferansa nîqaşkirina jinû ve avakirina Xezayê dest pê kir. Di demê di dema civîna bilind ya Misirê ya ji bo îmzekirina peymanên aştiyê ya li Xezayê li Brîtanyayê jî civînek hebû. Di civîna Brîtanyayê de berpirsê welatên Rojhilata Navîn û Ewropa, Urdun, Siûdî, Elmanya, Îtalya û nûnerên Bankaya Navendî amade bûn û li ser jinûve avakirina Şerîda Xezayê axivîn. Wezîrê Karê Derve yê Brîtanyayê Hams Faulkner ragihand ku ev konferans wê sê rojan dewam bike û armanc jî plankirin û hevkariya stratejîk ya qonaxa piştî şer avakirina Xezayê ye. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.